Iraklı Kürt kardeşlerimizin Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku di nêzî de Tirkiye û Wîlayetên Yekgirtiyên Emrîka dê proseyeke serbaziya hevbeş li dijî çekdarên rêxistina teroristiya DAIŞ li Bakurî Sûriyê encam bidin. Mewlûd Cavuşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê doh di hevpeyvînekê de li gel ajansa Reutersê ragihand ku danûstandinên teknîkî li gel Emrîka derbarê encamdana vê proseya serbaziya hevbeş li Bakurê Sûriyê li dijî çekdarên rêxistina DAIŞ bi dawî hatine. Oxlo amaje bi wê yekê jî kir ku ev operasyon bi hevkariya Washington û wîlayetên Siûdiyê, Qeter, Urdun û Ferensa û Brîtanya birêve dibin û ew pêdagirî li ser pêkanîna navçeyeke aram û piştevanî ji hêzên opozîsyonan mînraw li Sûriyê dikin. Her wiha dê kurtenavek jî ji bo vê operasyonê re bê hilbijartin. Oxlo her wiha amaje bi wê yekê kir ku berî ew vê operasyonê dest pê bikin dê nameyeke agedarî ji bo serokê rejîma Sûriyê Beşar El Esed re bişîne bi mebesta guvaş li ser hikûmeta wî welatî ji bo destpêkirina danûstandinan di çarçoveya dîtina çareseriyeke siyasî ji bo wî welatî. Wezîrê Derve yê Tirkiyê ji bo Reutersê her wiha ragihand ku pêkanîna navçeya aram weke guvaşek li dijî rejîma Esed jî bi kar tê û çêbûna aştiyeke rasteqîne li Sûriyê tenê bi destişkar berdana Esed pêk tê. Lê li gorî ku çavdêrên siyasiyên ji van planan agadar in ku Wîlayetên Yekgirtiyên Emrîka dixwazin ji asmanan ve hêzên ku bi opozisyona lîbral wesif dike yên ku ji aliyê Emrîka ve hatine perwerdekirin biparêzin. Derbarê hebûna hêzên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê, Mewlûd Cavuşoglu got, ku Tirkiye bi çi awayekî rê nade piştevaniya esmanî ji PYD'ê re bête kirin û ragihand ku rast e PYD şerê DAIŞ'ê dike lê li dijî yekparçebûna siyasî li Sûriyê ye û ji ber vê yekê jî hebûna vê hêzê li navçeya aram tune ye. Mewlûd Cavuşoglu sebaret bi êrîşên asmanî yên artêşa Tirkiyê bo ser bingehên pkk got ku ev operasyonên asmanî wê berdewam bibin heta ku pkk çekê xwe deynê. Lê îro ji aliyê xwe ve berdevkê Koçka Spî ya Amerîkayê John Earnest ragihand, Tu lihevkirinek derbarê şerê li dijî DAIŞ'ê di navbera Amerîkayê û Tirkiyê de nîne û nûçeyên di vê bareyê de ne rast wesif kir. Ev gotina Earnest îro di konferanseke rojnamevanî de di Koçka Spî ya Amerîkayê de hat. John Earnest di bersiva pirsyarekê derbarê daxuyaniya Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Cavuşoglu de ku gotibû, Tirkiye û Amerîkayê derbarê operasyona li dijî DAIŞ û pêkanîna herêma ewlehiyê li Sûriyê de li hev kirine, ew agahî bi derew xist. Earnest di vê bareyê de ragihand, di navbera her du welatan de derbarê mijara şerê li dijî DAIŞ'ê de hevdîtinên her du aliyan hêj didomin. Lê belê heta niha tu lihevhatinek di vê bareyê de nehatiye kirin.